Beriya beriya 300 400 salî vê gotin hat bêjê. Îro ev camêr got îro were zemanê me bîne çi bikê roj qehera ji herê bixwe xwe bikuje. Bêjî îro dibên me ecêb mayî zemanê wa da. Bêjê însan hena malê heram pê camiye ava dikin. Malê heram pê camiye ava dikin. Rehma Xwedê li te bê ka were zemanê me binere. Eva ji vê xirabtir jî bûye. Ji vê xirabtir jî bûye. Gelê Musulman ya dîndariya sexta Allahu Ekber malê heram dixwim. Allahu Ekber ez û kesî orta me nexweşa. Allahu Ekber camiye dê ez camiye derketim ez ê bime şeytanun leîn. Allahu Ekber ez zekatê nadim. Allahu Ekber birê xwe napeyvim. Allahu Ekber dê bavê xwe re pîsim. Allahu Ekber fesadim ser rûyê erdê. Ha Allahu Ekber law. Ev dînê heweş ku aniye? Ev dînê İslamê vî rengî ye? Ev e dînê ku 7000 sehabî di ber de hatiye kuştin? Ev e dînê ku Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem serê xwe şikenandiye? Ev e dînê ku Umar û Usman û Elî xwîna xwe rijandine di ber de? Ev ew dîn e? La wallahî ne ew dîn e. Na wallah ev ev dîndariya sexte ye wel'iyadu billah. Nimûnekê ji îro ji we re bêjim. Xortek hate cem min, ew însaneke nerîneke baş em lê derin. Xorteke got Seyda navê yekî ji min re got. Ez sond xwim Xweda Ezze we Cel. Ev mesele min ji kesî re negot heta ji malbata xwe re. Got yek heye got tê ber şêx û mela got xwe werê dikê. Heyran û qurban. Wallah wallah. Û xort dibêjê got ez çûme cemê got şêx û mela nehiştin. Filan mela derewa dike, filan şêx derewa dike, filan mela derewa dike. Min got jê qer wallahî xwediyê şêx û mela Xweda ye. Heke Xwedî Teala jê re hişt. Uqsim billahî Teala. Uqsim billahî Teala her du însan hê sax in. Evê ku ev gotin gotî anî ji min re, evê ku ev gotin di heqê şêx û alima de gotî. Yekî ji mala min malbata min xwe. Pîşindakî got filan kes û di xew de dît got Xwedê Teala me sixandiye û cî reş kiriye. Min got elhemdulillah Xwedê Teala heqê me ji war nehişt. Ya Rabbî em zanin alim û şêx û dînê te ne bêxwedî ne. Wellahî teselî kete qelbê min de got elhemdulillah dînê ha ne bêxwedî ya. Êce gelî misilmana hûn zanin ev dîndariya sexte di zemanê pêxember de hebû. Ji xwe re lê binerin û ji xwe re xweşik fehm bikin vêca. Pêxember hate camiyê wek hinek însan ha ji derve hene di wextê xutbê dikine pist pist. Ew ê dikine pist pist bile cumûa newine camiyê. Ez ê qiseteke ji bo wî wa bêjim. Ev dîndarê sexta bi derewa. Zemanê pêxember de hate camiyê ku hinek wî dikine pist pist cumûê de. Pêxember aciz bû got berra van dîndarê sexte ji camiyê bide. Got ev munafiq in. Ê ku yekemîn rabû ew mêrxasê Ebû Eyyûbê Ensarî ji mala Necar Xwedî Teala jê razî bê. Çû bi nigê pismamê xwe girt Rafi'ê kurê Wedî'a û Emrayê kurê Emrê kurê Qeysî. Bi lingê her duwa girt avête camiyê. Got lao tu berra me camiyê dê got berra we hûn xebîs in û hûn dîndar ne sexte û derewker in. Hûn zanin gelî misilmana zemanê pêxember de camî ava kirin Xwedî Teala got camiyê xiraka te bihîstiye yan na? Hûn zanin camî ava kirin pêxember çû camî xira kir. Çima? Guhdar kiş xwe ra. Ev ev dîndariya sexte haya îro ne koka wê zû de ye damarê xwe berdaya. Her pêxember çare danî jê ra. Heta koka wê jê kir piştî wefata wî nakê û sehabîya û xulefa koka xwe cardin bera erdê da. Camî ava kirin, gotina pêxemberê Xweda got were camiya me de ji mêşka.